Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana hemen hemen belkî 40 sal heye leystik heye sebî ku digijîn ev du bê leystikê dileyzin. Jê re dibêjin kî navê bajara, navê dewleta, navê bêtikê hene dibên îsim şehîr oynê. Îca wê rojê jî li cîkî min dî çend heb zarok gihîştibûn hevdu dîsa kê rakiribû qelemkî kaxizekî wê leyîstikê dileyîstin, dîqeta min kişand min got ez serê wê tişkî bêjim. Di vir de ez dikim navê Nav, mesela a herfî kîjan nav e? Di vir de ez dikim navê bajar, di vir de ez dikim navê giyayê, bîtkiya, navê heywan, navê artîst, artîstê tirk îcar min de ê yabancî, futbolcî tirk, futbolcî yabancî, basketbolcî, navê bajaran, navê dewleta vesaîre. Yanî navê dewleta bira hîn kin. Mesela em bêjin F herfî Fransa, Fransa li ku derê ye? Îca min de bira özellikê wê jî hîn kin mesela Fransa dewletekê çawa ye. Em bêjin mesela B herfî bajar kîjan e Bursa bira hîn kin. Bira hîn kin ama Bursa di harîta de li ku derê ye jî bira wî jî hîn kin. Bira özellikê Bursayê jî hîn kin. Bursa bajarekî çawa ye. Ama çi îşê min bi artîstê yabancî ketiye, artîstê Tirkiyê ketiye, futbolcîya ketiye, şû ketiye vana çi feyde bidin min. Ha, di vir de tişkî din heye, çima ku leystik be dahî em sebiyê xwe hînê tiştê dînî nakin. Yani em di vir de deheb çizgiyê din jî deynin, em vir de bêjin navê pêxembera. Em di vir de bêjin navê sehabiya. Bi a herfê kîja pêxember heye? Efendim xwe re bêjin bi be herfî kîja pêxember heye, bi de herfî kîja sehabî heye, efendim bi fe herfî navê kîja sehabî heye. Bira sebiyê me hêdî hêdî gava ku vê leyîstikê leyîstin, leyîstik be dahî, bira navê pêxembera jî yaz kin di vir de, bira navê sehabiya jî yaz kin di vir de. Hêdî hêdî bira navê sehabiya navê pêxembera bivin. Em karin sebiyê kontrol bikin gelo çika sebiyê me navê çend heb pêxembera dizanin anî, navê çend heb sehabiya dizanin anî. Îro bira navê wan hîn kin, belkî sibê meraq kirin, hêdî hêdî belkî heyata wan jî hîn kin. Ev yek hêdî diya îro sebiyê me giş bi telefona leysika dileyîzin, bi telefona, tableta, bilgisayara, di telefona da be jî, di tabletê da be jî em sebiyê xwe hînê oynê dînî bikin. Yaxud yarşimay dînî hene li gorî îlkokulê jî, ortaokulê jî, gorî lîsê jî em wan ji wan re îndirmîş kin, bînin xwarê bira bira sebî me ban yarşima bilezin hînê tiştê dînî bivin. Gava ku îro em sebîyê xwe hînê tiştê dînî nekin wê xel sebî me hînê tiştê dinê bikin. Îcar em hişîya xwe bidin serê xwe û haya me ji sebî me bira hebe. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.